Nuke me gotî şerrê nemamê. Baş e em diştof teamilê keyfe neteamel me'en nemam. Tu nizanî însaneke nemame teamila me diştof bît. Ewil car her axifneke gote îna la nusaddiqehu. Boçî? Li'ennehu fasiqun merdûd. Însaneke fasiq e, axifna yo merdûd e. Yo duyê gote axifnek îna înkarê lê bike. Eve munker e. Bêjî hemû ji tu li mecliseke vîn şexarê wê meclisê parêze, axifna wê meclisê neqil neke, înkara munkerî lê bike. Yo dîke xwişk û birayên îmandar tu bizane ew ê nemamiyê bo te diket, sibe nemamiyê dê ser te şiketin. Sibe dê qisê te ji bo xêr meclis betin û dê alem gel te sê bît û mişkile çêbin. Yo sêyê ew kesê bo te gotiyê behsî te diketin zanna boş birê xwe yê bisilman be. Çimko van ne qemî we ne gotbîtin. Eko Xwedê Teala ji Qur'ana pîroz de dibêjtin, Ijtenibû kesîren minez-zannî înne ba'dez-zannî îthmun. Yo dîke xwişk û birayên bisilman bo te axifnek îno filan kesê behs te kirî, Neçe dî here cosîsiyê bike û ku fi'len we gotiye û lê gerê povê pişxû. Ne'nî sekî ew kesê nûke behsî te kirî meselen. Guneho kirî ne gunehêt mezin îş. Etûş neçe gunehê bike behsî wî bike. Belku nuti'ullahe fîh. Û pişta xwe bi Xwedê germ ke, hewarê xwe bo Xwedê be, bije ya Rabbî Xwedê min hêviya te hêla. Bije hesbunallah we ni'mel wekîl. Xilas. Lê gerê hêviya Xwedê pêle.